پروسەیا پەروەردەکردنا هێزên لیبرال ên opozîsyona Sûriyê li Urdunê dest pê kir. Biryar e ku ew e perwerdekirin 15,000 şervanên Sûriyê li xwe bigire. Wezîrê Ragihandina Urdunê Mihemed El-Mûminî di daxuyaniyekê de ragihand ku alîkarîkirin û perwerdekirina şervanên Sûriyê ji bo ku şerê Daişê bikin, ev e çend rojin li Urdunê dest pê kiriye. Mûminî diyar kir ku şerê li dijî terorê şerê Urdunê û hemû misilman û Ereban e ji bo ku ewlekarî û berjewendiyên welatên Erebî bên parastin. Wezîrê Ragihandina Urdunê her wiha got, hûrgiliyên proseya perwerdekirinê wê ji aliyê pisporên welatên hevpeymaniya navdewletî ve werin ragihandin. Ji aliyê xwe ve Wezîrê Bergiriya Amerîka Ashton Carter jî di kongreyekê rojnamevanî de piştrast kir ku proseya perwerdekirina hêzên liberal ên opozîsyona Sûriyê ji aliyê hêzên artêşa Amerîka ve dest pê kir. Carter eşkere kir ku niha grûpek biçûk ku ji not şervanan pêk tê tên perwerdekirin û perwerdekirina grûpa duyem jî wê di demeke nêzik de dest pê bike. Li gorî plana Amerîkaya taybet bi perwerdekirina hêzên liberal ên opozîsyona Sûriyê, wê 15,000 şervan ji bo şerê li dijî Daişê bên perwerdekirin. Ji aliyê xwe ve û beriya çend rojan, Wezîrê Derveyê Tirkiye Mevlûd Çavuşoğlu ragihand ku roja nehê vê mehê wê perwerdeya leşkeriya hêzên opozîsyona Sûriya liberal bi serpiriştiya Amerîka dest pê bike. Mevlûd Çavuşoğlu her wiha got, programa perwerde û bicihkirinê wê 2,000 şervanî li xwe bigire ku di her qonaxekî de wê 300 kes bin û heta dawiya vê salê her 2,000 şervan wê perwerdeya wan bêdawî were.